Navê min Heregî Karwan Çarçêla, ji gundê Tirfedire me, girêdayê Girê Spî. Mewlidê min 1919. Zaroktiya xwe min bîna gotî di gund Tirfedire min kar dikir di mal de. Min malbata welatparêz bû bi rastî. Em ê hezkirina xwe ji parê re hebû ema tedê wê demê tirsa nîzam hebû nikom min doxê daxistana. Di wir de Mesela cana min di wir de bû derbasî medreseyê bûm heta sêv şeşan min xwendî. Bi rastî yanî zimanê kurdî de sax bû. Her tim digotin zimanê erebî dem bikin. Her ku min kurdî dem dikir mesela em bêje wek ceza ji me re dikirin. Neyse em kurdî dem bikin. Herî dawî min terikan piştî sêv şeşan min terikan bi rastî ji bina reşa malbatê aborî jî şêgir rewş teba bû. Rabûm malkarî malbatê kirin. Piştî malkarî ke mesela piştî demeke mesela eskerî me hat ser ziman geres biçe eskerî. Çima eskerî 2010 ez çûme eskerî. 2012 mesela çere Helebê çêbû. Bi rastî yanî hezkirina me hebû ku tevlî bû. Çima di eskerî de mesela pir zor û zehmetî hebû, mesela ceza hebûn. Tim digot mesela Kurd li vekê nameşe gez erebî dem bikin. Bi rastî yanî min dixwast tevlî bûm ji ber ku min dizanibû mesela em bêjin di malbatê bi xwe de em bêjin tevlîbûn tune bû lê ma derdorê me tevlîbûn hebû. Mirovên min tevlî bûn bi rastî min hez dikir derbasî çiya bibama min seroketî nas bikirare ez Kobanê tevlî bûm. Di Kobanê de hemla em bên hemla Kobanê dest pê bû. Hemla Kobanê Girê Spî. Zor û zehmetî hebû mesela di wê yekê de ez çûm perwerdeyê 2013 tevlî bûm. 2013 mesela min 2013 ez destpêkê sê mehê destpêkê ez hermî bûm. Ez piştre derbasî qadro bûm. Bi rastî yanî dema ku derbasî qadro bûm mesela hevalê wekê perwerdeyê min dîn hevalê jin bûn hevalê xort bûn hevaltî mesela hevaltî bi rastî xweş bû. Di wê de mesela piştî perwerdeyê mesela Min qedan zî dekem hemlê. Di hemlê de zî birîndar bûm. 2014 birîndar bûm. Di mehê dehan de. Berî birîndar bûm bi rastî yanî demek hevala ku şer dikir ew hevalek birîndar bûn yanî pir çet bû. Dem me derxist bi çi halî me derxist tedawî dikirin herino zor hebû yanî. Mesela carna mesela birçîbûn pir bû. Mesela mermî tune bûn şer bikirina. Bi rastî yanî zor bû. Mesela bîna gotiye mermî ku me davitin me ji mal me davitin. Mesela digot herekî mesela 10 20 mermî wî mesela heya heya rojekê mesela şerê xwe berdewam bike. Te hesab dikir mesela her mermiyek ger seyekî bikujî. Çima demê got bê mermî min bî me tê ji kevî hîsarekê erêna mesela dor te jî dibê çember. Me di wir de mesela bê şerê çetan bû û Tirkî jî mesela çetê xwe dor de derbistû. Bi rastî pir çetin bû. Jî 2014 ez birîndar bûm bi rastî yanî ez ningê xwe de birîndar bûm. Pir şertim bû yanî dema gavala daxistim mesela bi halekî daxistim heya got çûm tedawî. Pir zora zora min çêbû yanî di nêv hevalê min de bîna gotî di hemlê de bûn va ça min xwe tehemûl nedikir yanî min min digot çima zû birîndar bû. Yanî çek min ser nexiste min ser bêjim hîro heft ser xistî na. Yanî min dixwest çawa yanî min hîn ciyan bikira berî ku birîndar bûm. Birîndar bûm pir çetin bû derbasî bakir bûm çûm tedawî. Di xesê de jî mesela tenawê li kurdî dem bikira. Çima hertim mesela em bêjin nobeşî wan bêjin şirtê wan û polîsê wan ber derî bûn. Te kurdî dem bikira mesela çi ceza dibûn. Ew mesela duayê kir bi rastî min derbas kir nanî bi zor bû. Mesela hevalê ku dihat cem min ew malbatê ku dihat cem min mesela bi bi tirs dihatin. Mesela ez jî mesela gelek heval jî kirekê min birîndar bûn di xurfê kirekê min de. Yani bi rastî yani min digot birîna min ne şek e. Ama birînê xeyrê hevalê ê hevalê min bi rastî pir çetin bû. Ê dîsa mesela nigê min tenê bû. Piştî birîndar bû bi rastî yanî dema ku ez derbasî milê Kobanê bûm hevala da min ser şervan ne. Di şervan ne de bi rastî yanî ew paradago min dî yanî pir tişt ne fêrê bûm. Di milê îdeolojî de, di milê eskerî de, di milê siyasî de, her di milê hevaltî de yanî bi rastî ya perada ku min da mesela min dixwest her hevalek mesela fêrî hevalê xwe bibe. Çanda hevalê xwe mesela çandekê bigire ji malbata, ji hevaltî, ji her tiştî. Demê ku herî dawî ez fêrê bûm bi rastî yanî xweş bû bi min. Mesela destpêka perada destpêka min Cibul Ferec da. Min jî Şêxler. Pir ji hevala derbasî Kobanî kirim. Kobanî mişterî ez bûm. Mesela di hevalê wir de mesela bêjin dorî 20 heval hebûn. Demek di heval fêr dikim mesela sa pir terşetin dihat. Her fêrî her tiştî bikim mesela demek ez îro bêjim ez îro vê perwerdê nabe ez îro tevlê nabim. Ez tevlê ew tevlê nabim kes tevlê nabim mesela wê demê şoreşê nabe. Bi rastî yanî di şoreşê de vatisa xweş e. Demek ku esnayê ku demek dibînî hevalê te şehîd dikevin erê na mey zêde mal banzor dibe. Bi rastî hezkirina min zehf jê şê bû. Piştî birîndar bû bi rastî yanî pir çetin bihat. Yanî min digot mesela hevalê min mesela di şer de ne di hemlê de ne ez nikarim rabim ser xwe. Çetiniya min pir dihat. Ew hevalê min demê dereke hevaltî xwe bikin dem hevala bin mesela nîqaş bikin mesela got çi kar be min nikabû va kara bikim bi çetin bû. Piştre derbasî Girê Spî bûm ceva Qumtanî. Em bi zorê derketim di hemla reqe de ez tarê lê xwe tarê li me xwe ez di wir de birîndar bûm serî xwe de birîndar bûm. Di wê esnayê de mesela birîndariya min mesela di milekî de felc bû. Destê min milekî hate girtin mesela nigê min çû werin û bes îrada ku min serokatî girtibû ji hevala girtibû bi rastî yanî ber xwe da min gazira bi ser nigê xwe. Him min tedawî didî him jî weke alîkarî rêvekirî rêverberî bû. Ê di wir de mesela bi rastî me hevaltî xweş nas kir di wir de. Hevaltî hebû yanî hevaltî û tedî mesela Belkî gelek heval şehîdî jî ket dihat cem e jî li zorê me re dihat neguherat. Mesela birîna min çiqas çê dikirin emeliyat dikirin erna nigê min doxir nedima. Û heta niha jî destna heta niha jî mesela nigê min kurt bûye. Ji ber çi ne destê min mesela nigê min jî. Ez salek li erdê bûm. Şeş mah bê ziman bûm. Piştî fîzikê werêna bi rastî yanî Min dîn çiqas heval pêş min çê dibûn arêna rewşa wan hîn giran bû. Fîzika min dî bi rastî yanî bîna gotî demeke dirêj bû cî. Ema demek ku merî demek ku îrada me qewîm bê me îkanê ber xwe bide. Piştî ber xwe da bîna gotî rabûn senê xwe jî bar bikin yanî min xwe jî nedikirin rabûn ser xwe. Bi rastî mesela demekê min xwarin nedixwar. Piskirêk merda min de çêbû. Derba serî min de bi rastî yanî heta niha jî mesela ez em bêjin wek îxtîlaf ji min re çêdibe ez ser jê xwe diçim. Bi rastî yanî tevlîbûn mesela dema ku tevlî bûm piştî tevlîbûn malbat çêbû yanî malbat bi rastî kêfxweş jî bû. Çima yanî hez dikin yek tevlî bibe. Bi rastî em bêjin ma malbatek welatparêz bû, dema te dî wê demê rejîm hebû tirs hebû, ne wê tiştek her tişt bigotana. Bi rastî dema ku ez tevlî bûm yanî bar nedikir tevlî bûm. Ez eskerî hat tevlî bûm. Piştî birîndar bûm ez çûme şervan nû arêna derbasî Girê Spî jî bûm. Ez wir de jî birîndar bûm. Piştî min ez çûme xesê wek rêveberî û tedawî arêna heval derbasî perada gaziya kirim. Di vê perada gaziya de bi rastî yanî yanî min bi xwe peradê de wek rapor min ez dikir min digot Xwedê ez min da me. Berê yanî bîna ku Xwedê ez di xeda dam. Qedeke dam qedekê bîna gotî min niciyan kir. Yanî bi rastî min bare dikir rabin senê xwe jî. Piştî ez derbas bûm ez çûm perada gaziyan bi rastî yanî perada em çûne perada Rimêranê di wir de şerê serîkanî dest pê kir perada sekinî piştî demekê em vegeriyan em çûn ez çûme qomuta Hesekê a Çelaxa. Di wê komîta çalaxa de piştî heft mehan wanî me piştînaneke ez dekev perade. Zaten perada Dêrikê. Bi rastî perada Dêrik dema min dî yanî ez bi xwe kêfxweş bûm. Çima gelek hevalê me gazî di wir de bûn. Min gî dîn. Min hevalê jin jî hevalê xor jî. Yanî ê ku bîrana wan herî zî herî çetin bû ew jî tê de bû. Çima bi rastî yanî perada perada dixwaze tu her tiştî jî bîra bikî. Ew her tiştekî me bêje wek berê çêbî warê bîra te. Li perwerdeyê de bi rastî yanî pir tiştê xweş hat bîra min. Piştî sê sal min derbas kirin. Hevala got em te dexin terî şeva bînî milê Helebê. Li wir ca pênc mehan mam. Di va pênc mehan de bi rastî yanî wekê bîra got pir zor bû. Heya ku fêrî wî cihî jî bûm. Fêrî malbatê wir bûm. Bi rastî xweş bû yanî fêrî wir bûm. Perî dawî mesela bêjin rejîm kete xwarê. Ez na got rejîm ket mesela meke em rojekî diyan li wir man ket di hîsarekê em nikare derketana. Hani bi rastî destpêkê navê min hat got ez şehîd ketî. Hani dema ku ez hatim mesela kesî bar nake ez hatim ez zîn saxim. Hani belkî her kes mesela pêş çavê me şerjê dikirin. Ê taybet kir nizam e. Ê di wir de şehtnî min pir hat. Mesela malbatê ku li wir diman, meselê erdê diman, birçîbûn û te bîna gotî tîbûn bû, mirin hebû erêna ser mala. Lê dîsa nî mesela birim milet berxwedanî kir, xwe berxwe da mesela em ji wekî dî derketin. Ê piştî em ji wir derketin mesela li tevgê min kar dikin, di esnaya tevgê de mesela me dî milet mesela mesela taybet em bêjin malbatekê dema ku em hatin yekî şeva bi xwe bû, me zilam bi xwe hat mesela hat cem min jî. Me bar bike di wê şevê de mesela cilê xwe danîn ji bo zarokê xwe jî germ bike. Em herî dawî zarokê xwe jî mir. Yanî ev qas çetin bû. Ê serma wê demê pir bû. Di esnayê wê wê derê de em hatin mesela me hat tevgê. Tevgê jî em bêje weke ew jî teqrîben cîm keda xware. İşte aşayê rabûn. Destpêkê êrişê hepsê kirin. Di wir de mesela em derketin, em derketin milî Iraqê bûm. Di Iraqê de dîsa rewş xerab bû. Hevala rê kirime Şedadê. Ez Şedadê demeke dirêj bûm. Di wê esnayê de mesela Şedadê mesela hevalê gazî pir bûn. Ê em bêjin rewşan giran pir bûn. Mesela dema ku ez derbasî Şedadê bûm, mesela hevalê Cemşîd hebû, belkî her kes wî nas dike jî. Bi rastî yanî qomutanekî herî mezin bû, herî fedekar bû. Di wê esnayê de mesela em bêjin rêveberî Serîkanî gişkî bû. Di şerê 2011 yê Ced'a Ced'a birîndar bû. Doza mesela heta niha birîndar bî mesela bi rastî demek tu fêrî nîqaş dikî belkî ew pir tiştine ji xwe bîra dikî dema tu fêrî nîqaş dikî ew keyfxweş dibe. Çima tişta pir têne bîra wî cî. Di wê esnayê de mesela bi rastî yanî dema ku Şehdadê jî rabû em dor de jî kete hîsarê. Min eşayê me eşay rabû gelek hevalê me jî hatin girtin. Me hatin girtin di herî dawî berda mesela em bêjin silah me silah ji wan girtin me wana berdan. Ez taybet hevalê jin cîya bûm. Di wir de mesela çetniya me hat çima di esnayê em bêjin hevaltî de ewna jî hate girtin. Pir te çetin bû. Hinî min bar nedikir ez ça heval xelas kim. Min digot ez bîna gundî çi min tê bir warê biz bir heval xelas bim. Dora mes demek hevalê jin hate girtin yanî hevalê jin bû ê felç bûn. Bi rastî yani çetniya me re belkî em bêjin ne çete bi xwe bûn lê gelê wir bi xwe bû. Mesela wan li hember bar rabûn. Piştî ku hatin girtin yanî dema ku berdan em xwe kêfxweş bûn hatin berdan. Min çek bi wan nekirin. Mesela digotin mesela bes silahan bidin me derbas herin. Di wê esnayê de mesela bi rastî yanî me çiqas bîna ku ber xwe bida jî dîsa vala bû. Yani çima me dixwast çi yani wa hevalê gazî xelas kir. Hevalê gazî rewşê wan pir giran ciya bû. Mesela hevalê Cemşîd hebû, hevalê Baz hebû. Vana herî zêde giran. Mesela Baz serî xwe de xwaribû. Gelê we kê rabû yani ne em bêjin çete hatin na. Yani gelê ku me perwerde dikin ew li hember me rabûn. Ê ku me veqas sal me fêrî ziman jî dikirin ew li hember me rabû silah rakirin. Di wê demê tu nikarî tu karî cî bikî. Ji ber şer yani hevalê ku te barê xwe pê dikir jî hîro hatin şerê te bikin. Ew însanê ku mesela tu veqas sal bîna ku dî ber xwe bidî tu van fêrî her çî fêrî ziman jî bikî fêra sistema sistemê jî bikî fêra bêjin wek kurdan jî bikî fêra serokatî bikî erê no. Ama dîsanî mesela li hember min rabûn. Di wir de pir çetin bû yanî. Piştî em xelas bûn em deris Qamişê bûn. Em ji hikûmeta devkî yanî hevkirin pir çêbû. Ema dîsa jî çetî çi bû no heta dawî jî mesela perçe qebûl nedikirin. Ti sîstem me qebûl nedikirin. Her mesela bîna gotî î destpêke mesela ev qas mesela ev qas şehîd tu bidî û herî dawî jî mesela qebûl nebe ev çetîna me re pir tê. Mesela belkî ev şoreşa ev çar sal in çêbî. Di vî çar salî de mesela Dema ku tu îro mesela vî karî bikî mesela ba bîna gotî heger tu ber xwe bidî tî merî ser ser kevê cî. Di wir de mesela em derbasî Dêrikê bûn. Me heta nayîn esîrê me nehate berdan. Ev qas şehîd jî çêbûn. Ev qas kuştî jî çêbûn, tevlevî pir çêbû. Koçberî çêbû. Di vir de mesela çekî çetinî me re tê, ne gonê. Di vê esnayê de niha mesela belkî bîna gotî di vir de bi rastî yanî Heke me kane her bir çi her derê. Barê her kesî te nema. Diva diva esîrê ku hatin girtin, diva şehîdê ku çêbûn, biran çetin tê. Belkî tu pêş her kesî kêf xweş bî, bes hema di hinde de tu şewitî. Piştî em derbas vir bûn, ev demeke li vekê yanî bi rastî di vir de mesela rewşa vekê jî çawa meyze dike yanî Tu bi çav meyze dike ama dil de nike meyze kî. Ji ber çi ji ber ku çêke çêbûne tu bi xwe tehmûl nakî. Belkî rast e tu kêfxweş dibî erê ne. Tu kêfxweş dibî ama tu wekî di dehnde de nikarî çêkî bikî. Heta niha jî mesela heta vê deqeyê jî mesela em dîsa bîna gotî em ber xwe bidin cî. Bi perada ku me dî jî, fikra ku me rakir jî, yani xwez em karin ber xwe bidin, di ser re bi senekê xwe bisekinin.